Wêje helbest û bîra çandî. Arslan Özdemir. Ziman ne tenê amûreke ragihandinê ye, ew dilê çandekê ye jî. Kurdî jî yek ji wan zimanan e ku dilê wê herî bihêz lê dide. Dewlemendiya rastîn a zimanekî tenê bi hejmara peyvên di ferhenga wî de nayê pîvandin. Ew bi kurayiya hestên ku hildigire, firêyiya wê ya rewşenbîrî, berhevkirina wê ya dîrokî û bi taybetî jî bi mîrateya wê ya wêjeyî tê fêmkirin. Zimanekî bi wêjeyê ji rêbazek hêsan a ragihandinê derbas dibe. Ew dibe şahidê herî kevnar ê bîr, giyan û nasnameya neteweyekî. Ji vê perspektîfê ve zimanê Kurdî zimanekî pir dewlemend e ku xwedî kevneşopîyeke wêjeyî ya kur, damarek helbestî ya bihêz û mîrateya çandî ya kur e. Zimanê Kurdî bi 100 salan e ku bi wêjeya devkî û nivîskî ve xwe xwedî kiriye. Yek ji nîşaneyên herî berbiçav ên vê dewlemendiyê bêguman kevneşopîya dengbêjan e. Dengbêjan li çiyayan, meydanên gundan, dawet û merasimên cenazeyan evîn, hesret, êş, koçberî, berxwedan û xıyanet bi şêwazek destanî ji nifşekî bo nifşekî din veguhestine. Dengê wan ne tenê şêweyek hunerî ye, lê di heman demê de bîra kolektif, pirtûka dîrokê û wijdanê gelê Kurd e. Ev mîrateya devkî bi derbasbûna bo wêjeya nivîskî ya nûjen şiklek mayîndetir girtiye, lê ji hêz û dilsoziya xwe tiştek wenda nekiriye. Yek ji lûtkeyên wêjeya Kurdî Ehmedê Xanî ye. Helbestvan û ramanwarekî mezin ku di 100 sala hevdeyan de jiyaye. Berhema wî ya nemir, mem û zîn ne tenê trajediyek evîniya bihêz e. Lê di heman demê de manîfestoyek wêjeyî ya kur e ku bi cêhatî avahiya civakî, têkiliyên feodal, nirx, nêrîna cîhanê û heta tovên hişmendiya neteweyî ya civaka Kurdî nîşan dide. Bi vê berhemê xanê zimanê Kurdî hem ji hêla hunerî ve û hem jî ji hêla rewşenbîrî ve gihandiya lûtkeyî. Melayê Cizîrî ku di heman serdemê de jiyaye, kurayiya sofîzmê bi wêneyên rafîner ên zimanê Kurdî re kiriye yek. Helbestên wê evîna îlahî, êşa hebûnî û rêwîtiya giyan bi estetîkek wisa ve dibêjin ku ew îspat dikin ka Kurdî çi qas bihêz û jîhatî ye. Ne tenê di jiyana rojane de, lê di heman demê de di derbirîna ramanên felsefî û mîstîk ên herî abstrakt de jî. Feqîyê Teyran bi jêhatî zimanê xwezayê bi cîhana hundirîn a mirov û rageşiya di navbera bawerî û çarenûsê de tevlihev kiriye. Helbestên wî hem lîrîzm û hem jî şehraziyê dihewînin. Di 100 sala bîstan de helbestvanên mîna cîgerxwîn bêhînek bi temamî nû anîn edebiyata Kurdî. Helbestên cîgerxwîn hem bi lîrîzma kur û hem jî bi hişmendiyeke civakî û neteweyî ya tûj ve girêdayî ne. Wî di helbestên xwe de êşa gelê xwe, têkoşîna wan a ji bo nasnameyê, hesreta wan a ji bo azadiyê û lêgerîna wan a ji bo rûmetê bi awayeke dilşewat anî ziman. Helbestên wî ne tenê edebiyatın, lê di heman demê de bangek ji bo berxwedan û şiyarbûnê ne. Di vê serdemê de kesayetên mîna arjen arî jî derdikevin pêş. Arjen arî bi teqeskirina li ser kesayetiya tekakasî û zimanê estetîk, di helbesta Kurdiya nûjen de têgihiştineke nû ya helbestê bi pêş xist. Şêrko bêkes kesayetiyeke din a berbiçav di helbesta Kurdiya hemdem de ye. Di helbestên xwe de ew bi şêwazeke vegotinê ya modern mijarên xwezayê, azadiyê û mirovahiyê dihone. Bi heman awayî Abdullah Pêşew bi zimanê xwe yê sade û cîhana xwe ya kur awatê nûnerekê giring ê helbesta Kurdiya hemdem e. Edebiyata Kurdiya hemdem di warên roman, çîrokên Kurd û gotar û helbestan de pêşveçûnek giring bi dest xistiye. Nifşek nû ji nivîskar û helbestvanan bi tevlihevkirina mîrateya kevneşop bi hestên nûjen ziman dewlemend dike. Ev berhema zindî delîla herî berbiçav e ku Kurdî hîn ji zimanek zindî, pêşketî û berhemdar e. Mehmet Uzun wekî yek ji damezrînerên romana Kurdî ya modern tê hesibandin û berhemên wî hêza wêjeyê ya ziman ji nû ve ava kiriye. Hêmanek din ku dewlemendiya zimanê Kurdî zêde dike, pirrengiya wî ya zaravayî ye. Kurmancî, soranî, zazakî û zaravayên din, şopên erdnigarî, şêwazên jiyanê û ezmûnên dîrokî yên cuda hildigirin. Ev pirrengî nahêle ku ziman yekreng bibe. Kurahî, reng û hêzek îfadeyî ya pirqatî zêde dike. Her zaravayek cîhanek cuda û tama wê ya cuda di hundirê xwe de pêşkeş dike. Nirxa rastîn a zimanekî ne bi hejmara axafvanan, lê bi kurayiya ramanê ya ku tê de tê hilberandin, dilsoziya hestan û kalîteya mayînde ya hunerê tê pîvandin.
Zimanê Kurdî bi kevneşopîya xwe ya wêjeyî ya kur, mîrateya devkiya bihêz û berhemdariya mayîn de ku ji heta îro jî berdewam dike, ji Ehmedê Xanî heta Melayê Cizîrî, ji Feqiyê Teyran heta Cigerxwîn, Mehmet Uzun, Şêrko Bêkes, Abdullah Pêşew û Arjenarê zimanekî dewlemend zindî û bihêz e. Ev mîrate îro jî di warên cûr bi cûr de berdewam e. Nifşên nûjen helbestvan û nivîskaran mijarên kevneşopî bi hesasiyetên nûjen re tevlihev dikin û hejmara roman, çîrokên kurd, şano û senaryoyên fîlmên kurdî her ku diçe zêde dibe. Di xebatên akademîk de ji ferhenografî û zimannasiyê bigire heta wêjeya zarokan û platformên dijîtal gavên girîng têne avêtin û bikaranîna ziman birêya podcast, kovar, werger û pirtûkxaneyên serhêl ên kurdî berfireh dibe. Bi taybetî medyaya civakî û platformên dijîtal dihêlin ku ciwan kurdî weke rêbazek afrîner û rojane ya derbirînê qebûl bikin. Bi vî rengî piştrast dikin ku ziman hem bi şêweyên kevneşopî û hem jî yên hemden berdewam dike. Parastin, bi pêşxistin û veguhestina vê mîrateyê bo nifşên pêşerojê ne tenê ji bo gelê Kurd, lê di heman demê de ji bo cihêrengiya çandîya hevpar a mirovayiyê jî pir girîng e. Ji ber ku qelsbûn an wenda bûn, her zimanekê tê wateya jêbirina beşek ji bîra hevpar, dewlemendiya ramanê û kurayiya hestiyarî ya mirovayiyê. Berdewamiya hebûna Kurdî wekî zimanekî edebî ya zindî ne tenê mafê çandîyê gelekî temsîl dike. Lê her wiha parastina mîrateya gerdûnî ya mirovayiyê ye jî.